Hevpeyvîneke din bi Kardînal Lois Sako re bikim, ez ê wî fîrî Kurdî bikim. Serokê Kenîseya Keldanan li cîhanê mîvanê min bû. Ji ber girîngiya hevpeyvînê ew bi gelek zimanan li ser ekran û li ser sosyal medya Rûdawê tê weşandin. Îşev saet 10 beşê Soranî tê belavkirin. Dema xwe bidinê lê temaşe bikin baş dibe. Berdewam bikin. Baş. Mehmûd Ezîz Şakir, hunermendekî navdar yê xelkê Serêkanî ye. Bêhtirî 50 sal in di nava karê hunerê de ye. Gelek stranên wî li seranserê Kurdistanê navdar bûne, gelek kes jî bi stranên wî hatine naskirin. Yek ji wan strana Deqa li ser gerdenê ye. Piraniya stranên ku wî gotine birayê wî rehmetî hunermend Mihemed Elî Şakir çêkirine. Wî gelek stranên xwe jî di salên heftiyan de li Radyoya Bexdayê tomar kirine. Li aliyekî wefata wî, li aliyê din dagirkirina Serêkaniyê pişta wî şikand. Mehmûd Ezîz Şakir niha 77 salî ye, li Hewlêrê dimîne, çûye Duhokê û amadekariya albûmeke nû dike. Albûma wî ji heşt trakan pêk tê û Rûdawê sponseriya wê kiriye. Mehmûd Ezîz Şakir di albûma xwe ya nû de stranek li ser hevala me ya şehîd Şîfa Gerdî jî çêkiriye. Peyamnêrê me Huner Reşîd li stûdyo di aslayfekê de yanî li stûdyoya ku Mehmûd Ezîz Şakir strana xwe lê tomar dike aslayfek ji me re amade kiriye lê temaşe bikin. Niha ez li stûdyoya Xemgînê Qamişlo me li parêzgeha Duhokê ku nêzîkî kempa Dumîs e ev bijîn stûdyo ye. Niha berheviyên du mahiyê têne kirin yên albûma hunermend Mehmûd Ezîz Şakir. Roj baş başî mamosta? Roj baş. Bibûre me tu qet'a kirî. Eh. Mamosta pîrozbahiya te dikeyn bo albûma te. Spas, memnûn im ji we. Ez spasiya Rodaw dikim û memnûn im ji we û karmendê Rodaw yek bi yek. Zor spas. Mamosta dişib me bijî ev albûme kî harî kar bû digel te tu berhem bînî û dîsan ji çend stranan pêk tê? Zanistê de ew esasê wê gotin û awaz giş ê mamosta Hemed Elî Şakir Birayê rehmetî ne. Yek jê ê Dîldarê Şeko stranik tenê gotin ê wî ne û awaz car di Hemed Elî Şakir birayê me. Heşt stran in. Alîkarî bi rastî ji birayê Ako, Seydayê Ako ji bir hat. Stranik ser şîfa çêkir, şîfa girdî me çêkir û cabêr got ji vê stranê jêr bi ser jî wê çaxê koma serxwebûn hebû û stûdyo jî hebû a Rodaw. Ji bir to. Tora Mîdya Rodaw wekû sponserê te. Erê ji bir çêkirin û Seyid Ehmed jî anî keman û kom ji bir tomar kirin heşt stran. Lê zirûf li mir çêbû me nikarîbû derxistaye bi rastî ji te re bêjim. Berî gişî me şand Stenbolê Max û Mastering şixulê sal û nîv kê ma ji herekê xwe me kir çû. Piştî wê me vegerand birayê min wefat kir. Birayê min wefat kir bi rastî ez pişta min şikest yanî. Min nema karîbû di hunerê bifikirim bi rastî yanî. Ino birayê min ew êg alîkariya min dikir, êg strana ji min çê dike, misteşarê min bû. Yanî qeweta min di wî de bû. Wexta çû yanî ez înhiyar bûm. Teqrîben zêdeyî sal û nîv ke du sala hema tebê min huner terk kir. Piştî wê giştik tu alimê got yaxî ev ê emrê Xwedê yî û çêna bî. Yanî tu mirin ne destê însan de heta ku tu bê mesela ez rakim ya dînim xelas bû çû. Hêdî hêdî re wan vegeriyan. Îja em hatin ez hatim Duhokê Ji vir gotin te hilpêvîrekê çêke di di stûdya Elî Xemgîn de û te dî a Rodaw nema yanî halî halî nîne. Me li vir çêkir nû va em vê stranê em dikin van strana daxin. Bi sponseriya Rodaw Rodaw ji ji vir çêkir. Yanî niha ev e nêzîkî çar sala ye gîro bûye ev albûm e. Wekî bêjin li destpêkê Rodaw harîkar te bû û heta niha jî. Û Egerê gîrobûna wê ew wefatkirina birayê te bû û dîsan jî wekû gîrobûna Max û. Masterê bû e e bes êg alîkariya min kir berî giştikî Seydayê Ako û teban Şevger Hovik jî alîkariya min kir Cewad Berzanî jî yanî alîkarî hebû yanî dema me xurt bû elhemdulillah. Mamosta çima niha albûma te? Albûna me ama dikaribê hazir e ama şixulê nêzîk em ê daxin înşallah. Û û nêzîk de guhdarên dengê te dê guhdar. Înşallah em ê stranekê jî a dotman bikin klîp înşallah. Û belkî Rodaw ji me re aşiva jî bike klîp a gek bike klîp hînê jê çêtir be. A wê çaxê jî em karin wek dibê bi xurtî. Û deh stranê din jî me li cem Elî Xemgîn me tomar kirî ewana ana max û mastering dibin li Almanya û dehê di vê carê me erdiya wan daniyê. Yanî ana Ez bi quwet hatime înşallah stranê û Xwedê wek dibêje ke sihetê bide me em em baş me me huner rakirî. Xwedê quwetê bide te te zor spas bo te. Gelkî spas memnûn im. Spas memnûn im. Hunermend Mehmûd Ezîz Şakir ku nêzîkî yanî 53 sala ye di hunerî de. Lê ev em maye nêzîkî çar sala ev albûme gîro bûyî li gor gotina wê ku ji ber Giyan destdana birê wî û dîsan jî çend kêşeyên teknîkî hebûn yê Max û Masteringê. Lewma jî albûma wî niha karê du mahiyê tê de tête kirin li stûdyoya Bijîn Elî Xemgîn Qamişloyî li nêzîkî Kempa Dumîs li parêzgeha Duhokê li nêzîk dê ev albûma kevî te bijîn ber destê guhdaran.